Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li dinyayê li hemî mexlûqata li hemî tiştê rehmê dike. Çiqas însanê kafir bê, çiqas ê misliman bê Xweda Azze we Celle rehma xwe ji hemî însana re dike, jêr tê gotin Rehman. Rehîm ew jî bi mana Xweda Azze we Celle wê li qiyametê merhemetê li mislimana tenê bike. Lewra çunkî Xweda Azze we Celle ku li kafirê re jî merhemet bike, Xweda Azze we Celle wê bi rehma xwe we bike cennetê de. Ê ev jî çênabe, li gorî edaleta Xweda Azze we Celle çênabe. Ji bo viya Rehîm yanî li qiyametê Xweda Azze we Celle ji mislimana re tenê merhemetê dike. Bi hemdê Xwedayê ku tewfîq ji wî, bi şikrê Xwedayê hîdayet bi wî. Yanî em bi dest bi vê kitêbê dikin, em hemdê Xweda Ezze we Celle dikin. Ew Xwedayê ku em muweffeq kirina, tewfîqa me daya, Ha em ji wî Xweda Ezze we Celle yê re em hemd dikin. Hemd yanî em çiqas tiştê baş hena em dibêjin ji Xweda Ezze we Celle re ya, ji bo ku em muweffeq kirine, ji bo ku tewfîqa me daye, berê me daye rêya heq. Û dîsa ew Xwedayê ku hîdayet bi wî ya, yanî hîdayeta didê însana, ê ku dixwaze hîdayetê didê wa misliman dibin, Û ê ku Xweda bixwaze hîdayetê nadê we, înkara Xweda Ezze we Celle dikin, ha dibêjî em dest bi vê kitaba xwe dikin, hem bi hemdê Xweda em hemd ji Xweda re dikin, hem jî em şikir ji Xweda Ezze we Celle re dikin. Selat ser Muhammed Nebîyê diwî, digel al û eshab û etba'ê wî. Yanî selata Xweda Ezze we Celle li ser pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam bê. Ew pêxember ku nebîyê Xweda ye, pêxemberê Xweda ye, ji insana re şiyandiye ji bo riya heq nîşanî wan insana bike. Û selatê Xweda li ser alê Muhammed aleyhî selatu we selam bin, aîla wî bê û hevalê wî bê û ê ku tabi'ê Muhammed aleyhî selatu we selam bibê, ê ku di rêya Muhammed aleyhî selatu we selam de herê, selatê Xweda li ser wan insana jî bin. Yanî selatê Xweda wextê ku em bêjin li ser van bin, yanî Xweda Ezze we Celle rehma Xweda li ser Muhammed aleyhî selatu we selam bê û li ser aîla wî û hevalê wî û etbaê wî, yanî ê ku tabi'ey Muhammed aleyhî selatu we selam dibin, ê ku misliman dibin, selata Xwedê li ser van hemiya bê. Birayê misilman ji dil goh bide. Ey birayê min ê misliman, ev tiştê ku ez ê ji te re bibêjim, ev xweyiyê kîtabê ji me re dibêje, dibêje evan tiştê ku ez ê ji te re bibêjim, guhê xwe xweşik bide van tişta. Ew ê ferz û eyn in di dînê te de. Ew tiştê ku di dînê te de ferz û eyn in, guhê xwe xweş bide wan. Anî melûm ferzê eyn heye û ferzê kîfaye heye. Ferzê eyn ew tişta ku hemî însan gerek bikin. Mesela li mêj li ser hemî însan e ferz e. Ferzê eyn e. Yanî ê ku uzrê wan tun nebê, mazereta wan tun nebê. Yanî çiqas gerçî mazereta wa hebê jî heta aqlê wa, hişê wa li serê wa bê gerek li mêj bikin. Ev li mêj ferz û eyn e. Em bêjin însanek bêje ez ê şûna însanekî li mêj kim ev ya çênabe çunku ferz û eyn e. Gerek bîzzat ew însan bi xwe wê li mêjê bike. Ji te dibêje ferzê eyn yanî ew tiştê ku li ser hemî însana ferz in ez ê wan tişta ji te re bibêjim. Ferzê kîfaye jî ew e ku hinek însan wê ferzê bi cih bînin li ser serê wan însanê dî li ser wan însanê dî dirabê. Mesela weke li mêja cenaze. Wextê ku însanek bimrê li mêja wê însanê ku mihov li mêj ser wî însanê li mêj bike ev ferz û kîfaye ye. Yanî ku hinek însan limêja cenaze bikin li ser wan hemî însanê dî jî dirabê. Lê belê ku ti kes nekê ew însan hemî gunehkar dibin. Êdî ev jî dibêjê guhê xwe xweşik bide van tişta lewra çunku ez ê tiştê ferz û eyn ji te re bibêjim. Eqîdê beyan kim tu guh lê bikê ez ê eqîdê ji te re beyan bikim yanî erkanê îslamê, şertê Quranê, şertê îslamê, şertê îmanê ez ê van ji te re bibêjim ji bo ê nezan dînê xwe fêm bikê. Ez ê van tişta bibêjim ji bo ku însanê nezan, însanê ku derheqê van melûmata ev tiştê ku ez bibêjim ê ku nizanibin ji bo ku fêhm bikin û ji bo ku bizanibin ez ê van tişta bibêjim. Bizanin rêya heq çi ye her zeman ji bo zariwê me nemînin nezan. Dibêje bizanibin ka rêya heq çi ya, rêya Xweda Azze we Celle, rêya Pêxember çi ya, her zeman gerek hûn vêya bizanibin ji bo ku zariwê me nemînine nezan. Yanî ji bo ku zariwê me cahil nemînin, nezan nemînin, em jî xweşik zanibin ji bo ku em jî ji zariwê xwe, ji nesla xwe re bibêjin. Tu me'na eqîda xwe pir zanibe, ne cahil kî gafil ne heywanî be. Yanî me'na eqîdeyê, me'na baweriyê ya ku bi baweriya xwe da melaîketê wî, bi resûlê wî, van eqîda me'na wê xweş zanibe, ne cahil be, ne ku tu van tiştan nizanibê an jî tu ji vana gafil bê, tu ji wa em bêjin tu van tiştan nizanibê. An jî haşeyê huzûr weke heywana bê. Anî çawa heywan ji van tişta gafil in, aqilê wan tune ya, van tişta nizanin. Ama însan ji bo ku aqilê wî heye van tişta dizanin. Ji te dibêje di van tiştan re de zane ba, ne cahil ba û ne gafil ba. Ku tiştek ji şer'ê ji tur ji ter lazim e, divê tu bipirsê ji ê alim e. Ji şerîetê wextê ku tiştek ji te re lazim bû, di derheqê çi limêjê bê, çi rojî bê, çi ticaretê bê, ferq nake, di derheqê şerîetê de tiştekî ku ji te re lazim bû, gerek tu ji însanê alim, ji însanê zana ê ku wê qoniyê, wê meseleyê xweş zanibê, gerek tu ji wî însanî bipirsê. Bizane ku Îslam çi ye ey bira, ewe tu mutî bê ji Rebbê xwe re. Bije ey gelî birayê min, ey hevalê min, zanibe ka Îslam çi ye, gerek tu zanibê Îslam çi ye. Îslam ew e ku tu ji Xweda Ezze we Celle re îtaetê bikê, yanî Îslam mirov teslîmê Xweda bibê, mirov ji Xweda Ezze we Celle re îbadet bikê, Jêr tê gotin Îslam. Belê rukunê Îslamê pêncin divin, bizane ku ferdin li ser te ev in. Bi belê rukunê Îslamê, esasê Îslamê jî pênc heb in, gerek tu wana xweş bizanibê, lewra ev ferz in, însanekî ku bêje ez misliman im, gerek ev her pênc tişt tê de hebin. Ruknê Îslamê em ji wan dibêjin, ev ruknê Îslamî ha dibêje ev in, ev ê ku ez ê ji te re bibêjim. Ya ewil kelîma şehade tê sewm û selat li ser ê xwedî male hec û zekat. Ya ewil kelîma şehadet ya, yanî ku em dibêjin eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Yanî em dibêjin ez şahid im ku ji Xweda Ezze we Celle re pê ve ti îlah, ti ê ku jêr tê jê re îbadet werê kirin tune na ji xeyrî Xweda Ezze we Celle re, ya ewil ev a û a diduwa rojî ya û a sisiya jî li mêj a û li ser însanê malê wî hebê hec û zekat jî jê lê ferz a. Lê ku malê wî tune bê naçe hecê jî û malê wî tune bê zekata malê xwe jî nade zaten. Karê sedeqa bide xêra bike lê ku malê wî negihatibê mîqtarê zekatê ew zekat jê re ne ferz e. Tu mana îmanê çiye goh bidê û baweriya dil di heqê Xwedê. Dibe gelek di mana îmanê jî ka îman çiya tu guhê xwe bidê vê tu viya zanibê. Îman çiya? Îman ew e ku bi tu bi dilê xwe tu baweriya te bi Xweda Ezzewecelle hebê. Tebî baweriya bi Xweda û baweriya melaîketê wî, kitabê wî û Resûlê wî ew şertê îmanê. Ew ê dî jî gelek însan bi van tişta jî baweriya wî hebê. Şurûtê îmanê şeşin nas bike, di qelbê xwe de wa bi cih rast bike. Şertê îmanê jî şertê yanî însanek bêje ez îmana me heya ez mumin im, şertê wê jî şeş hebin, gerek tu va xweş nas bikê û di qelbê xwe de tu xwe şik wa bi cih bikê, yanî baweriya te gerek bi qelbê te Tu baweriya bi van tişta baweriya te bi van tişta hebe. Behsa baweriya bi Xwedê Teala. Me gotibû şertê îmanê şeş in. Ya ewil ku însan baweriya wî bi Xwedê Teala hebe. Dibêje tu bawer bike ku Xwedê ye ke heq, ji xeyrê wî nîne tu me'bûdê heq. Yanî gerek tu bawer bikê ku Xweda Ezze we Celle yek a. Xwedayekî tenê heya, ya heq Xwedayê me yekî tenê ya, ji xeyrî Xweda Ezze we Celle re ê ku jê re îbadet werine kirin, yanî bi heqî îbadetê wî were kirin, ji Xweda Ezze we Celle pê ve ti me'bûd, ti em bêjin ê ku ji wa re îbadet were kirin, Tune na ji xeyrî Xweda Ezze we Celle ra, ji xeyrî wî pê va. Bi her qewl û fi'lê te zanê bira, Xwedê ku ji ruhê te nêzîktir a. Gerek tu bawer bikê ku Xweda Ezze we Celle bi hemî qewlê me yanî gotinê me û fi'lê me zane ya. Yanî em çi bibêjin, ji devê me, ji zimanê me çi derkevê, Xweda Ezze we Celle wê dizanê, wê li gorî vêya yan mukafatê bidê me yan jî wê me bidê cezakirin. Û em çiqas fi'lekî bikin, çiqas tiştekî bikin, Xweda Ezze we Celle bi vêya jî zaneya. Xwedê ji ruhê me nêzîktirê me ya. Yanî Xweda Ezze we Celle ji canê me jî, ji ruhê me jî ew qasî nêzîktirê me ya. Li her cî bi ilmê xwe ew hazir e, bi her tiştê zanî Xweda qadir e. Yanî li her cî, li her mekanî, li her derî Xweda Ezze we Celle bi ilmê xwe hazir e. Yanî Xweda Azze we Celle li wir hazir e, li kîjan mekanî, li kîjan de, li ku derê tiştek were kirin Xweda Azze we Celle bi wê tiştê alim e yanî bi wê tiştê dizanê. Û bi her tiştê me jî Xweda Azze we Celle dizanê û û li qarşî hemî tiştî Xweda Azze we Celle qadir e, qudreta wî, gucê wî li ser hemî tiştî jî heye. Nebêje Xwedê ku ji kengî ve ye. Nebêje Xweda Azze we Celle ka ji kengî ve heye. Mesela ê me em bêjin doxum tarîha me heye. Em beriya 20 salî an jî 30 salî an 40 50 salî em çêbûna. Lê belê Xweda Azze we Celle nebêje Xweda ka ji kengî ve heye. Dibê çunku ew e ewwel û axir û her heye. Xweda Azze we Celle hem ewwel e hem axir e. Yanî ji berê ve heya Xweda Azze we Celle ezelî ya. Di ezel de ji ezelî ji berê ve heya û ebedî ya wê heta daîmî Xweda Azze we Celle weke me haşa wefat nake. Xweda Azze we Celle ji ezel ve heya û heta ebedê wê her zeman hebê. Ne cî û mekan û ne şekl û ered, ne cism û ne lewn e, ne ecz û mered. Yanî Xweda Azze we Celle tu ciyê wî tune ye, tu mekanekî wî tune ye û tu şeklê Xweda Azze we Celle jî tune ye. û cismê Xweda jî Ezze we Celle jî û rengê wî jî tune ye û Xweda Ezze we Celle haşa di tiştekî de aciz jî nabe, yanî tiştek kî ku Xweda Ezze we Celle nikaribê nekê tiştekî wilo jî tune ye û nexweşî jî Xweda Ezze we Celle nexweş jî nakevê, ev nexweşî jî di Xweda Ezze we Celle de tune ye. Ne hemberê wî kes heye ne şerîk ku bê eyb û neqse Xwedanê Melîk. Yanî yekî ku ji Xweda bi Xweda Ezze we Celle re hemberiyê bike, yanî li qarşê wî rabê bêje ez jî weke Xweda Ezze we Celle vê tiştê karibim bikim, kesekî wilo tune ya û kesekî ku bibe ortaqê Xweda kesî wilo jî tune ya. Û Xweda Ezze we Celle eyb û nuqsantî û kêmatî jî di Xweda Ezze we Celle de tune ne, Xweda malik a yanî sahibê hemî tiştî ya. Heçî wesfê qencî ji Xwedê re hene, belê heft qedîm in ne wek ê me ne. Çiqa tiştê wesfê qenc ku werne bîra insana ev hemî di Xweda Ezze we Celle de hene û çiqas tiştê ku xerab in, tiştê ku em bêjin weke nexweşiyê, weke acizbûnê, weke ku tiştekî nikaribê bikê, tiştê wilo jî di Xweda Ezze we Celle de tune ne û heft sifatê Xweda Ezze we Celle hene qedîm in, yanî ji berê ve di Xwedê de hene û ev sifatê Xweda ne weke ê me insanan e. Ev jî îradat û qudret û ilm û kelam, heyat û bihîstîn û dîtin temam. Yek jî îrade ya. Îrade yanî ku Xweda Azze we Celle tiştekî bixwaze. Xweda ku tiştekî bixwaze, Îza erade şey'en en yeqûle lehu kun feyekûn. Xweda ku wextê ku tiştekî dixwaze, Ji wê tiştê re bibêje biba ew jî dibê. Ev xwestin ozelika Xweda Azze we Celle ya, yek jî qudret a. Anî di Quranê de jî di gelek care de re de dibêjin, Înnellahe ala kulli şey'in qedîr. Xweda Azze we Celle qudreta wî, gucê wî li ser hemî tiştî heye, Xweda qadir a. Yek jî ilm a. Xweda Azze we Celle alim a. Li alimê bi hemî tiştî ya. Ême belkî ilim di me de jî heye, di insana de jî heye an jî qudret û îrade, ama êma ne weke ê Xweda Ezze we Celle ye. Ê Xweda ji ezelî ve ya, qedîm in, yanî ji berê ve di Xweda de hene û ji Xweda Ezze we Celle em bibêjin alim a, ne ku Xweda tiştekî dizane tiştekî nizane, Tiştekî wilo jî tune ye, Xweda Ezze we Celle alimê bi hemî tiştî ye û xeberdan jî, ştexalî jî Xweda Ezze we Celle kelam, wesfek ji wesfê Xweda jî kelam e û yek jî Xweda heyat tê de heye yanî Xweda hey ya, sax a, lê saxbûna wî ne weke ya me ya, saxbûna wî ne bi wesîla tiştekî ye, ne weke ê me, ê me em xwarin û vexwarin Em tiştekî nexwin, tiştekî nevexwin, heyata me berdewam nake, lê a Xweda ne wilo na. Û yek jî bihîstina Xweda Azze we Celle tişta dibihîsê, çiqas tiştekî piçûk jî bê, çiqas tiştekî însan di qelbê xwe de jî derbas bike, Xweda heta viya jî dibihîsê û Xweda Azze we Celle hemî tiştî jî dibînê. Behsa baweriya bi melaîketê Xwedê Teala bikin. Melûm em şertê îmanê dibêjin. Me got şertê îmanê şeş in. Ya ewil ku însan baweriya wî bi Xwedê Teala hebe û a di duwa jî ku însan baweriya wî bi melaîketê Xwedê Teala hebe. Dibêje bizane ji nûrê Xwedê çêkirî melaîketê ku bi çeng û perî. Dibêje tu bizanibe ku Xwedê Teala melaîketê xwe ji nûrê çêkirina û ew melek çengê wa hene, perê wa hene, karin bifirin yanî ew melaîket jî bi çeng û per in. Ne mêr û ne jin, ne ji wan zuriyeta, ne xwarin, ne xew, karê wan taet a. Dibêjin melaîket ne mêr in û ne jin in û ne jî zuriyeta wan çêdibê, zarokê wan jî çênabin. Ne weke me însan e, ne mêr in û ne jin in û ne zarwê wan jî çênabin. Û ne dixwin û ne divexwin, melaîket tiştekî naxwin jî, tiştekî navexwin jî, daîma karê wan, îşê wan îtaeta Xwedê Teala dikin. Çi şeklê bixwazin bikevnê dikin, çi emrê Xwedê daye wan wê dikin. Melaîket bi izna Xwedê Teala ku bixwazin bikevne çi şeklî karin bikevnê da. Karin bikevne şeklê ensana de jî û şeklê şeklê hinek mexlûqê dî jî da bi izna Xwedê Teala karin bikevne şeklê wa da û çi emrê ku Rebbê wa daye wa wî emrî dikin melaîketê Xwedê Teala. Wê paşî fena bin herin cennetê ji bo ehlê wê re dikin xîzmetê. Melaîket jî wextê ku li vê dinyayê fena bûn, em bêjin ew jî wextê ku ev dinya xilas bû, dinya fena bû ço, ew jî fena bibin, ew jî weke me herin û li cennetê xizmeta ehlê cennetê wê bikin. Yanî ji ehlê ku ensanê ku an cinê ku bikevne cennetê de melaîket li cennetê xizmeta wan dikin. Ji wehya nebîya re ye Cebraîl, ji şînî û baranê re Mikaîl. Behsa hinek melaîketa dike, dibêje Hezretî Cebraîl aleyhîsselam wehy diîne ji pêxembera re. Anî Cebraîlê Emîn wehyê ji hemî pêxembera re diînê, goreva wî ew bû. Goreva Hezretî Mikaîl eleyhîsselam ev dexl û dan û şînayî, ev berf û baran em bêjin, ev jî goreva Hezretî Mikaîl eleyhîsselam e. Heçî nefxa sûrê bi destê Îsrafîl Ku qebda ruhê me bi destê Ezraîl. Hezretî Îsrafîl eleyhîsselam wextê ku pif bike vê sûrê, wî çaxî dinya hemî yox dibe qiyamet ji xwe wî çaxî em bêjin dibe qiyamet. Ji te dibêje ev gorev jî goreva Îsrafîl eleyhîsselam a û goreva Ezraîl eleyhîsselam ku ruhê însan a, ruhê me qebd dike. Ruhê me di rajiyê de wextê ku em wefat jî dikin ev jî goreva Ezraîl eleyhîsselam e. Reqîb û Etîd newbedarê me ne, nigehdarê xeyr û gunahê me ne. Hinek melaîket jî hene Reqîb û Etîd li ser milê me yê rastê û çepê ne. Ê li ser milê me yê rastê xêra dinivîsê, Ê li ser milê me yê çepê jî gunehan dinivîsê, navê wan Reqîb û Etîd a. Ev daîma nobeta me digirin, xêrê ma, gunahê ma yaz dikin, xêr em çi xêrî bikin, em çi gunehî bikin, ew di deftera xwe de qeyd dikin. Suala di qebrê ji me ê dikê ku Munker Nekîr in, tu bawer bikê. Wextê ku însan wefat dike dikeve qebrê de ê ku soriyê qebrê, sualê qebrê ji me dipirsê ew melaîket jî Munker û Nekîr in. Ku Ridwan li ber cennetê ye niha li ber cehnemê Malik e her wiha. Ê ku nobetçiyê cennetî ya devê deriyê cennetî ya navê wê jî Ridwan e, melek navê wî melaîketî Ridwan e. Ê ku ew melaîketê ku li devê cehnemê jî ye jî navê wî Malik e. Behsa baweriya bi kitabê Xwedê Teala ya. Me got şertê îmanê şeş heb in, ya ewil însan ku baweriya wî bi Xwedê Teala hebê, a diduwa baweriya wî bi melaîketê Xweda hebê, a sisiya jî însan ku baweriya wî bi kitabê Xwedê Teala hebê. Dibêje 104 kitab in Xwedê şandine ku sed jî suhuf in ew ê hatine. Dibêje Xwedê Ezze we Celle çar kitab şiyandine û sed sahîfe şiyandine. Bêje 104 kitab in. Yanî aslında sed suhuf in. Sed sahîfe Xweda Azze we Celle şiyandina û çar jî kitab Xwedê Teala şiyandina. Belê çar kitabên Xwedê kir zuhûr ku Quran û Tewrat û Încîl Zebûr. Ew kitabê ku Xwedê Teala şiyandine ji me re zahir kirina, açix kirina, ew çar kitab in. Yek Qur'ana me ya, Qur'ana Kerîm, ku Xwedê Teala nazilê ser Muhammed aleyhî selatu weselam kiriya û yek jî Tewrata Xwedê Teala ser nazilê Mûsa aleyhî selam kiriya, yek jî Încîla, Încîl jî ji bo Hezretî Îsa aleyhî selam û Zebûr jî ji bo Dawid aleyhî selam Xwedê Teala şandiya. Di piştî temama re Quran dihat ji bona Muhammed aleyhî selat. Piştî kitaba Hemmiya ya kitaba dawiyê a Ensonê Qur'ana Kerîma, ev Qur'an jî ji pêxemberê ma Muhammed aleyhî selat we selam ra Xwedê Teala şandiya. Go Qur'an kelamê qedîm hatî tev, hurûf hadis in em dixweynin bi dev. Qur'ana pîroz kelamê Xweda ya, kelamê ezelî ya, ezelî de Xweda Azze we Celle ev kelamê wî ya, yanî ştexaliya Xwedê Teala ya, hemî Qur'an jî hurûfê wê hadis in, yanî ev herfê Qur'anê çawa ku em bi devê xwe jî dixweynin, ev herfê wê sonra çêbûna, sonra em bêjin pişt re çêbûna, lê belê ev mena wê, mena em bêjin Qur'anê, Ev Quran hemî kelamê Xuda ya, yanî ştexaliya Xudê Teala ya. Betal bû ye hukmê kîtabê berê, belê hukmê Quran heta axerê. Ew kîtabê ku beriya Quranê hatine şiyandin weke Tewrat û Încîl û Zebûrê, hukmê wa hemiya betal bûya, lê belê hukmê Quranê heta roja axîretê wê berdewam bikê. Lewra ev Încîl û Tewrat miletê wan, xweyiyê wan, em bêjin ehlê wan, mensûbê wan ev degiş kirina, li gorî xwe hinek hukm jê derxistina û hinek hukm jî kirinê de, Quran hukmê wê ne betal e, heta roja qiyametê wê dewam bike, lê hukmê van kitabê dî betal bûye. Heçî xwendina wê ebed wê hebê heta wê di nav cennetê da hebê. Xwendina Quranê heta ebediyan yanî heta roja axîretê heta qiyametê jî ê ku Qurana Kerîm, Qurana Pîroz wê bixweynin wê daîma hebin heta di cennetê de jî însan wê di cennetê de jî Qurana Pîroz bixweynin. Ew ê ku dixweynin di nav cennetê, qetir nabe ew kes ji wê lezzetê. Li cennetê ew ensanê ku Quranê dixweynê, di cennetê de ji lezzeta wî têr nabe. Ew qas xwendina Quranê bi lezzeta, ew qas xweş a, li cennetê ê ku Quranê bixweynê ji lezzeta wê têr nabe. Dibêje Îlahî nesîbê minê pir daîf bikê xwendina wî li wê ey letîf. Dibêje Ya Rebbî ez ensanekî zeîf im, ez feqîr im, tu nesîbê me jî bikê li cennetê xwendina Quranê nesîbê me jî bikê ey letîf, ey ew ê ku lutfa xwe li ensana dikê, tu lutfa xwe jî li me bikê. Û tu li cennetê de tu me bigerênê ji wan ensanê ku di cennetê de Quranê dixweynin. Em jî dibêjin, Ya Rebbî, em ensanê daîf in, em feqîr in, em muhtacê rehma te ne. Ey Letîf û ey Rehîm, tu roja qiyametê li cennetê tu xwendina vê Quranê jî tu nesîbê me jî bikî. Welhem.